Hevdîtinên navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de bê navber didomen. Herî dawî şeşê tirmehê, nûnerê polîtikaya newlehiyê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell serdana Tirkiyeyê kiribû û wezîrê karên derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu re hevdîtin pêkanîbû. Di daxuyaniya piştî civînê de jî rêkeftina penaberan ku di navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de sala 2016 hatbe imzakirin jî hat rojevê. Çavuşoğlu rakan Yekîtiya Ewropayê erkêxweyê rêkeftina penaberan cih nanîne. Borrell jî rakan 4 salên dawî ji ber cudahiya fikrên siyasî gelek xalên rêkeftinê nehatine bicihanîn û hewceyê ev rêkeftin bênûkirin. Niha jî nûkirina rêkeftina penaberan bê wî çawayî bênûkirin di navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de carek tin tê nîqaşkirin. Türkiye için çok büyük önem arz ediyor ve Türkiye dixwaze divara Yekîtiya Gumrukê de hin sazkirin bênkirin û paketek ku berhemên çandiniyê jî di nav xwe vehevîne bê amadekirin. Ji bo navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de rageşî heye, Yekîtiya Ewropayê pêngavên bo Tirkiye bavêje vek tavîz dibîne û ji ber vê jî bi awayek hay ji xwe tev digere. Heyama vayrosê de paketek ku ji 850 milyon euroyan ve pêk tê bo Tirkiye hat dabînkirin ji bo pêwendiyên penaberan. Bawerim mijara her du alî li ser li hev bikin jî dîsa dê ewlehiya sînoran be. Serokê navenda îltîca û lêkolînên penaberan Metin Çorabat ramajetkê heyama vayrosa koronayê de koça penaberên Sûriyê ji Tirkiye ber welatên Yekîtiya Ewropayê re kêm bûye û ji ber ku hate dîtin Yewnanîstan jî penaberan wernagirê Yekîtiya Ewropayê rehettir bûye. Çorabatır dibêje li gel vê rehetiyê dê dîsa jî ev rêkeftin bênûkirin. Geçmişteki bütün konuşmalardan biliyoruz ki Em ji axaftinên rabertû dizanin ku Yekîtiya Ewropayê dê pareyekî bo pêwendiyên penaberên Sûriyê yên li Tirkiye bişînin. Yekîtiya Ewropayê dê çarçoveya vê paketê berfirehtir bikin. Gelek penaberên Bangladeşî, Pakistanî û Efxanî jî tên. Ji bo wan jî dê hin mekanîzmayên alîkarî kontrolkirina ewlehiya sînoran bê damezrandin. Tirkiye ser sînorê Îranî dîwarekî ava dikin. û bawerim dê di çarçoveya ewlehiya sînora de finansmana wê yekî jî ji Yekîtiya Ewropayê bixwaze. Di 18 Adara 2016 de navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de rêkeftina penaberan hatbû imzakirin û biryar hatbû dayîn penaberên ku ji Tirkiye derbasî Yewnanistanê bibin dêl Tirkiye bên vegerandin. Ji ser Tirkiye ve koca deryasayî ya penaberan ber bi welatên Ewropayê ve dejaliyê Tirkiye ve bê kontrolkirin. Ger Tirkiye van xelan pêkbîne de serbestiya wîzeyan bo hem welatiyên Tirkiye karîger bê û paketek bixasî 6 milyar euro bo penaberên Sûriyeyî ji Tirkiye re bêdayîn. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.